Li Kobanê xwendin rawestiyaye temaşevanên hêja ji ber êrişên çekdaran, çekdarên ser bi Artêşa Erebî ya Sûrî ve û ji ber bicîkirina koçberan di nava dibistanan de xwendin nema. Li gorî Desteya Perwerdeya Kobanê bêhtirî 72,000 xwendekar ji xwendinê bêpar mane. Nêzîkî 200,000 koçberên ji gundewarên Kobanê çûne li Kobanê bi cî bûne. Li 400 dibistanên Kobanê dimînin. Rêzan Eto ji Rêveberiya Dibistana Dibistanên Kobanê ragihand ku koçberên ku li dibistanan hatine bicîkirin rewşa wan jî gelekî xerab e ji ber ku heta niha jî Kobanê dorpêç kiriye. Ev yek ji dibistanên bajarê Kobanî ye. Dibistana Nûdem a Vaşîn e. Ji dema êrîşên komên çekdar ên ser bi hikûmeta Sûriyê bo ser Kobanî, sîstema perwerdeyê rawestiyaye. Ji xwe giştî rewşa Kobanî berçav e, ji xwe dorpêçkirî ye. Gere pêwîst e me 25 meha yekê dest bi werza dudiyan ya xwendinê bikira. Dor da jî ew êrişê ku çêbûyî, ew ku dorpêçkirinê ku ser Kobanê hat qewimî, ew şerê ku çêbûyî hiştê ku 72,000 xwendekarê me bê xwendin bimîne yanî. Ew jî bandoreke neyînî ser rewşê kiriye. Pêwîst e me 25 yekan de dest bi werza dudiyan bikira û xwendekarê me derbas dibistan bûna. Ji ber ku koçberê ku ji gundan de hatî, gundê Giredê Kobanê hatî, ê ji Reqê hatî, ê ku ji Tabga û Şêmaqsûdê hatî jî wê derê dibistanê me temamî hatine dagirtine. Koçberên ku ji ber êrîşên komên çekdar reviyane li nava dibistanên Kobanî hatine bicihkirin, di rewşeke xirab de dijîn. Em ez sefa heftan im ji Berxbatanê me. Min dibistana Berxbatanê dixwend. Em niha koçber in, koçber di mekteba me de ne. Ez ji xwendina xwe mehrûm mame. Ez dixwazim vegerime mekteba xwe, xwendina xwe temam bikim. Ez ji xwendina xwe hez dikim, ji dibistana xwe hez dikim, ji hevalên xwe hez dikim. Ez dixwazim vegerime ba hevalên xwe, dibistana xwe. Ez refê heftan im, ez dixwazim Em em koçber in, em dixwazin vegerine dibistana xwe û em dibistana xwe bixwînin, em mektebê xwe dibistana xwe pir hez dikin, xwendina xwe jî hez dikin û em ji hevalê xwe hez dikin, em dixwazin em hevalê xwe bibînin, em vegerine cem hevalê xwe û em yanî em niha dibistana Şehîd Mudo Avçî de ne û em dixwazin em vegerine dibistana xwe û em xwendina xwe berdewam bikin û em dixwazin pêşerojê de jî ez dixwazim ez doktor bim. Li gor Desteya Perwerdeyê ya Kobanî, zêdeyî 72,000 xwendekar ji xwendinê bêpar bûne û li nava 400 dibistanên bajêr nêzî 200,000 koçberên gundewar bi cih bûne. Jineke Azerbaycanî ya DAIŞ'î ku temenê wê 60 sal e, li kampa Roj a Rojavayê Kurdistanê şeş neviyên xwe yên sêwî xwedî dike. Yanî bav û dayikên wan zarokan DAIŞ'î bûne di şer de hatine kuştin. Piştî ku dê û bavên wan di şerê Baxozê de hatine kuştin, dapîra wan zarokan navê wê Bîr Sultan e û neviya wê navê wê jî Hacir Eleddîn e, dixwazin vegerine Azerbaycanê. Rêveberiya Kampa Roj metirsiya xwe li ser zêdebûna zewaca zarokan nîşan dide. Dibêje di sala 2024an de du zarok ji bav çêbûne, ji bavekî çêbûne, bavê wan zarokan temenê wî bi xwe zarok bûye, 14 salî bûye. Yanî 14 salî bûye bav, du zarokên wî çêbûne. Dibêje ev metirsiyeke gelekî mezin e li kampê çêdibe. Li gorî rêvebera kampê Hukmiye Îbrahîm, rawestandina birina xortan ji bo navendên perwerdeyê di sala 2023an de ji ber nebûna cih wiha kir ku zarok di kampê de zû bizewicin. Li kampa Roj ku temenê wê 10 sal e, 2333 jin û zarokên DAIŞ'ê hene ji 788 malbatan di bin kontrola hêzên Kurdî de ye. Vîvyan Fettah peyamnêra Rûdawê ev raport amade kir. Şeş zarokên sêwî Ezrebîcanî ne. Dê û bavê wan li Baxozê hatine kuştin. Dapîra wan wan xwedî dike. Ev jina temen 60 salî bi du qîzên xwe re di sala 2004 dan de tên Sûriyê. Çekdarên DAIŞ'ê dikin. Ne carkê û ne dudwan û ne sisiyan dizewicin. Her du keçên wê şeş zaroka tînin. Lê ew tên kuştin û zarokên xwe di stûwêca xwe de dihêlin. Azerbaycan'a deport edeceğim, gitme işte. Ez dixwazim vegerim Azerbaycan, ez nexweş im, laşê min gelekî diêşe. Mer xesteyim, gitme istiyorum. He, deport istiyorum. Piraniya wan bavê xwe nas nakin. Tiştek ji pêşeroja wan jî diyar nîne. Ez dixwazim ji vir derkevim û herim welatê xwe, herim Azerbaycan. Em ji bin konê Ezrebîcaniyan derketin ku li vir piraniya welatên cîhanê cîran in. Tu dibêje qey Olimpî ye. Cîhan giş li vir e. Zarokên mê û nêr yên kampê mezin dibin. Metirsiya zewacê di navbera wan de heye. Zarokên mîratgirên DAIŞ'ê ne û ev kamp take paşmaya zindî ya wê rêxistina tundrê ye. Li vir me xortekî nûhatî Misrî dît. Dilê wî di zewacê de heye lê newêr e, qedexe ye. Li vir zewac qedexe ye, çênabe. Ez dixwazim lê qedexe ye. Rêveberatiya kampê dibêje bê elmê wan du zarokên nû ji sala 2024 an ve li kampê ji dayik bûn ku bavê wan 14 salî ne. 2020, 2021 heta 2023 jî çend defan ji va zarokê ha ji kamp ji kampê me rakirin Me rakirine merakizê tehîlî, Merkeza Hûrî Orkêş. Lê 2023 axir def'a bû me ji kampê derxist. Piştî wê êdî îstîab di merakiza de nema. Du zarok, du zarok çêbûn 2024 de du zarok çêbûn di kampê de. Di vê kampa ku navê wê Roj li Rojavayê Kurdistanê û temenê wê deh sal in, 2333 jin û zarokên DAIŞ'ê ku dikin 788 malbat dijîn, take kampa DAIŞ'ê ye ku di bin kontrola Kurdan de ye. Her çende piraniya wan poşman bûne û dixwazin vegerin welatên xwe, lê paytextê wan welatan bi biryareke siyasî wan nahewînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kampa Roj li bajarê Dêrikê.